هێگو مەدەست پێ نەکریا نەها مەساژە هەواڵێکی بەرچاوێ مکەت ئەس دخوازم لەسەر وێ ئەدیسە شیرۆڤەیەکی بکەم دەبێ قەی تە دەرمانێ قۆرۆنایە دیتیە ولۆ تێ خەبەر دەدێ و شیرۆڤەیە دکێ ما دەرمانەی قۆرۆنایە چییە؟ دەرمانەی قۆرۆنای نەتە تشتە ji قۆرۆنایê mastir û tehlûkelîtin nexweşî çi ye? Nexweşiya şirkê û kufrê ye. Got însan Rebbê xwe nas neke dermanê wê jî ev e. Kitaba Rabbil Alemîn e. Ev kitap, ev Qur'an recete ye, şîfa ye, derman e ji nexweşiyê dunya û axiretê re. Ji bo got însanek bê naskirina Rebbê xwe bê teslimiyeta ji Rebbê xwe re neçê huzûra Rebbê xwe teblî wê gemar û qirêja şirkê û kufrê Xwedê nenasiyê got Rebbê xwe û kitaba wî pêxemberê wî nas neke teblî wê nexweşiyê teblî wê vîrûsê teblî wê pîsîtiyê herê huzûra Rebbê xwe ji bo got neçê Xwedê Teala receteyek şandiya ev dermanê wê ye. Ji vê dermanî mastir nîne û ji wê nexweşiya şirkê û kufrê jî mastir nîne. Rebbê alemê dibê innemel müşrikûne neces. Muhakkak müşrik an necis in. Yani ne got necaseta li berçav hala got bê cilê wa çekê wa bedena wa gemariya dibê got cilê wa paqij bin nû cinne nû li xwe kiribin cilê wa paqij bin. Necaseta manevî gemar û qirêja manevî got şirîka ji Rebbê xwe re çêdikin û Rebbê xwe nas nakin kitaba wî nas nakin pêxemberê wî nas nakin qanûn û nîzama wî nas nakin û xwe jê re natewên û teslîm nabin ha ev gemara şirkê ji hemû gemara pîstir e. Müşrik a necis in. Divê got ji wê necasetê re paqijiyek werê kirin. Ew paqijî jî bi çi çê dibe? Bi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah çê dibe. Bi çi çê dibe? Bi vê Qur'anê çê dibe. Weke nehat ev telefon û bilgisayar cana vîrûs dikeve wan da. Telefon a paqija belkî çizgiyek jî xîşkek jî lê neketiya biça tozê jî lê nedaniya. Telefone paqijî û xweşî xuya dike lê belê program ne wilo vîrûsê ketine nava wê da ji ber wê vîrûsê telefonî ce navebe. Dosya wê venabin divê vîrûs ketiye da. Divê got formatekê bavê jê da antivîrûs programiyekê bavê jê heta telefonat da paqij û temîz û barsivik bibe. Haydî însan jî wexta got Rebbê xwe nas neke kitaba wî nas neke pêxemberê wî nas neke qanûn û şerîat û dînê got şiyandiye nas neke û qebûl neke jê re teslîm nebe ew însan jî nexweşiya manewî vîrûsa manewî tê de heye gemarî û lewitî û qirê jî bûye bi wê vîrûsa manewî divê got ew însan xwe format bike. Formata wî însanî jî bi çi ye? Bi Qur'anê ye. Antivîrûsa şirkê û kufrê û Xwedê nenasiyê antivîrûsa wê çi ye? Ev kitaba Rabbil Alemîn e Qur'an e. Belê ma nexweşiya قۆڕۆنایە لەبەر چییە؟ ما دەرمانەی قۆڕۆنایە لەبەر چییە؟ باشە خودێ تەعالا ولۆ کرد گۆ bi destê vî kesî mesajeke wilo nivîsan گۆ bû sebebê goyîdî ev xeberdana ha berferehî xwedê teala kire nesîb gû înşallah hate gotin di her tiştekî de xêrek heye. Wî kesî gû qey ez ê bi vê gotinê hîlekê û pîlekê ez ê çêkim Xwedê Teala hîle û pîla wî lê vegeran. Belê gelî temaşevana. Di her tiştekî de xêrek heye.